Belê temaşevanên hêja girêdayî ajandeyên derekî ê ku dixwazin nuha aloziyan di van xwepêşandanên çendîn rojan ku li Herêma Kurdistanê rû didin de pêk were, bi taybetî jî destwerdanên pkk û bikaranîna penaberên ji Rojavayê Kurdistanê beşekî gelekî kêm ji wan di van xwepêşandanan de. Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min li stûdyoyê ye. Dem baş kekê Nûrî. Dem baş. Kek Nûrî Serokwezîr Mesrûr Barzanî jî destnîşan kir bi mixabinî ve penaberên ku li Herêma Kurdistanê ne pkk hin ji wana organîze kirine di xwepêşandanan de bi çek êrîşî dam û dezgehên hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin, êrîşî baregehê aliyên siyasî dikin, bi taybetî jî ên Partiya Demokrata Kurdistanê. Di wê derbarê de nirxandina te ger bigirim. Yanê bi rastî mixabin pkk ne ji îro da destêwerdanê beşên Kurdistanî dî de dikin. Pkk hat damezrandin ela esas xebatê li Bakurê Kurdistan bikî. Belam ji roja roj da çû Rojavayê Kurdistan, Rojavayê Kurdistan Başûrê Kurdistan, Rojhilatê Kurdistan. Yani ewa ew destê werdana, ew têkdana û çû kijan beşî dijî tevgera siyasî li wa beşî bû. Yani Rojavayê Kurdistan me dî çi bû. Yani ka Efrîn û ka Serêkaniyê û ka filan yani sefqatin dibin li wêrê destin derekî tê dane ew destê derekî jî welatin herêmî ne ji berjewendiya wan e têkdana rewşa Kurd û Kurdistanê. Her di wê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim kekê Nûrî nuha Herêma Kurdistanê di asta navneteweyî de xwedî rêzeke taybet bi taybetî girêdayî rewşa xwe ya ewleyê, rewşa xwe ya ev aştiya navxweyî ku heyî bi taybetî di nav pêkhateyan de parastina penaberan bi milyonên koçberanê ku hatine Herêma Kurdistanê ji her mezhebî ji neteweyên cuda Têkdana vê vê qewarê bêguman wekî rastiya welatê xwe jî em dizanin ku di herêmê de destin hene ku dixwazin vê hêzbûna Herêma Kurdistanê têk bidin. PKK rolekî çawa dileyzê di vî warî de? Yanî ji xwe roj li pê rojê rola PKK zelal dibe ku destekek ji destekên dewletên herêmî dagirkerên Kurdistanê ye. Anha ewro Mebest çi ye? Têkdana rewşa Herêma Kurdistan ew e ku li dewr û dinyayê li Iraqê federal. Yanî qera beryarê 688 herêmek federal e, herêmek Heşid hewl da têk bide nikanî, Daiş hewl da têk bide nikanî, Bexdad carê rewatiba dibrê yanî mûçe û bûce dibrê nikanî. Herêmek nîvparastiye di nav hêzên nêvdewletî de wek herêmek mu'teref e. Yanî şer'iyetik standî. Ewana mebest çi ye? Yanî wextê tu werê 80 90 gundî 100 gundî li navberê Kurdistana Bakur û Başûr li wêrê tu dagîr bikê û tu bibê sebeb Tirkiye werê êriş bikê û topbaran bikê anha tu di nav xwepêşandana kevî. Bo çi? Baş e xwepêşandan bila mûçexwir bin. Ew xwepêşandanê mûçexwir wextê li Silêmaniyê derkevin cada dawa mûçe bikin. Ew mûçe jî ne Herêma Kurdistanê nadê, Bexdad nadê. Bila herin Bexdadê, bila herin xwepêşandana li Bexdadê bikin. Bila tilîkê xwe rakin wextê destê xwe we dikin bila bila di Bexdadê re wa bikin. Bo çi tu bûce û mûçeyên Herêma Kurdistanê nadê. Ema Xelkekî mûçexwar jî xwepêşandana bike dîsa mafekî rewa ye. Ema tiştin tiştê ku li Silêmaniyê dibin, li qezayên Silêmaniyê dibin, ew bi rastî bi rastî ne ku Kek Mesrûr tenê wa gotî, ne xelkekî dî jî di nav yekîtî de endamê serkirdayetî yekîtî xelkekî dî me temaşe kir di wêneyên xwepêşandana cil û bergê Rojavayê Kurdistanê hineka bûn. Em yanî wextê xwe pêşan. Tu çawa dinirxînî niha mesela bikaranîna xelkê Rojavayî Kurdistanê di van xwepêşandanan? Tu zanê ne ne xelkê Rojavayî Kurdistanê tenkê xelkê Başûrî Iraq jî di nav de hene. Heşid jî hene, PKK jî hene. Ew ana hemû ji bo têkdanê rewşê ye. Ji bo têkdanê, ji bo fişarek çêbibe. Ew fişara ji bo werin bêjin anha ewro hewl yek Bexdadê Xezelî ye nazanim kî ye dibêjê em ê mûçeya bidin bes her parêzgak bi tenê. Mebest çi ye? Yanî parêzgayê Dihokê bi tenê, parêzgayê yanî şelandinê qewarey Herêmî Kurdistan ew federaliyeta nemînê, ew heybeta nemînê, ew perlemana nemînê, ew seroka nemînê, ew hikûmeta nemînê. Yanî roj rojê PKK xwe dike destek. Destekin ji destekê dewletên dagirkerên Kurdistanê. Kat berjewendiya kijanê de destekî dereke derekî ye. Helbet derekî ye. Derekî kî ye? Ne Berazîl e, ne Erjentîn e, dewrûber e. Ew dewletên dewrûber bi wan nexweş e. Te dî çi fît û fîtlan li Kerkûkê kirin, bi dest destên derekî dev desteyên nav xwe de çil Şengalê kirin, çil Efrînê kirin, çil Serêkaniyê kirin. Ê baş e PKK yanî divê cada Kurdî ji PKK re bêjê bes e. Şengalê rêkeftinek Bexdadê û Hewlêrê çêbûye û UN li ser xetê ye û Amerîkan li ser xetê ye û tewa Li Şehba, li devera Şehba penaberên me xelkê Efrînê cû warê xwe hiştine hatine bin çadira xwepêşandana dikin destê xwe we dikin dibêjin em dijî rêkeftina Bexdadê û Hewlêrê ne. Te çi ji rêkeftinê ye? Te here welatê te dagîr bûye, welatê te xelkekî dî tê de ye, mala te bi xelkekî dî mayî tu di bin çadirê de. Yanî bi karanînê xelkekî Efrînî di bin çadirê de dijî rêkeftinê Hewlêrê yekî wê bike wê vê jî bike. Wê xelkekî Medya PKK KK wê xelkekî îstîxdam kê xelkekî bi kar bînê û belam ne ji bo berjewendiyê wan jî çimkî çi berjewendî wan tune ne berjewendiyê dewletin dereke ne. Ji dervî ji dervî van tiştê ku li ser erdê jî dibin niha di medya PKK de. Belê. Tê destnîşankirin ku piştgiriya van aloziyan tê kirin, yanî ew wêne têne destnîşankirin ku êrîşî baregeha hatine kirin. Ew kesên ku çek bikaranîne her di gelek vîdeoyan de xuya dike ku çek li dijî wan baregeha hatine bikaranîn. Pêşmerge bi qenas hatine kuştin. Yanî bikaranîna vê metodê Li gel daxwazekî rewa ya xelkekî ku daxwaza mûçeyên xwe jî bike. Yanî çawa tu balanseke çawa dibînê di wir de? Yanî kî ne ê ku vê yekê dihêlin ku rewşa aştiya civatî li Herêma Kurdistanê jî bi Seyda ev tiştê dibê ev tiştê dibê ne xwepê. Xwepêşandan li Parîsê dibin, xwepêşander çek di dest de tune. Xwepêşandan li Bexdadê dibin, li Besra dibin, Xwepêşandan ew xwepêşandar ew kesê medenî sivîl xwepêşandanên sivîl dikin. Li ku bin? Çek destê wan de tune. Tenê ev xwepêşandanê li vêrê çek destê xwepêşandar û qenas destê wan de ne, pêşmergak tê kuştin. Yanî baş e tu derê pêş baregayê partî dawa mûçe dikî. Ê ew pasewan, ew pêşmergê di nav barega de ewî jî çend mangin mûçe nebirî. Bexdad mûçe nadê, ne Hewlêr mûçe nadê. Bexdad nadê mûçe nadê, ne navçeyî partî li Seyid Sadiq yan navçeyî partî li Pîremegron mûçe mûçe nadê te. Ew jî mûçexwir e wek te. Belam mewzû ne mûçe û bûce ye. Mewzû têkdanê rewşê ye wek Cenabî Kak Mesrûr Serokê Hikûmetê jî gotî destekî dereke ye belam bi karanînê destekî navxweyî jî heye tê de. Yanî ew destê derekî destekî navxweyî bi kar tînin. Xelkekî bi kar tînin. Ew xelka ne ne li li Herêmî Kurdistan tenê bi kar tê, li Efrînê bi kar tê, li Cezîrê, li hemû dera Kurd bûne wek ew tiştekî. Siwar bûne. Xelkê baş e. Baş Mûçexwir e. Û dabançe dest daye darê davê barekê ewa ne mûçexwir e ewa kesekî têkder e texrîb e muxerrib e ewa bere tîror der yani yek yek kanê bêje tundrewî ye ev ev tiştê dibê ne xwepêşanderin ev tundrew in. Belê gelek spas Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu mêvanê me stûdyo.